Dem baş xwendekarê me yî hêja îro dîsa em pevdûrê ne ji bo şîrovekirina wêneya me yî dawî ji beşa sisiya ji beşê pirtûka refê 12 ji xwe branşê me yê zanyarî. Eger bê bîra we Vîdya berî niha yan jî wêneya me yê berî niha me pevdûr behsa pirbûna li cem merovan kir. Lê îro em ê bêhtir li ser biaxivin ku çawa bergirtin û dûcanî li cem merovan çêdibe. Ji xwe di encama kombûnê di bergirtin çêdibe lê ev embryo ku çêdibe di çi qonaxan derbas dibe û çawa dibe? Kengî kîja qonaxê re mezinbûn li cem wîna çêdibit, kîja qonaxê di kîja pergal li cem wîna digihê, em ê îro gişa pevdûrê parve bikin. Bergirtin. Em pevdûr wêneyê ji xwe re xêz bikin da ku em xweşik jê bigirin bê awayê çêbûna embryo yan bergirtin. Şaneya hêkê ya duyem derdikeve coya hêkê. Eger bê bîra we me got coya hêkê di malzarokê de heye. Bi vî awayî ji xwe di coyê hêkê bû li cem me. Di coyê hêkê li cem me hebû. Dema ku parvebûn bi hêkê re çêdibû tu digihişt hêka duyem. Hêka duyem dema tê veguhestin ji coya hêkê re. Coya hêkê li vê de çêdibe. Şaneya hêkê tov enzîma trîpêsîn hildiberîne. Dema ku di hundirê wêna de tov derbasî hundirê laşê mê dibin. Di vir de derdora hêkê heyberek heye. Ew heybera hanê wê hêkê dorpêç dike. Em bînin hêkê hêk toveke tenê derbasî hundirê xwe dike û tovê din nema derbas dike. Di vê demê di dema ku bergirtin çêbibe bi ji xwe wek agahîkê di vir de jî bistî ku bergirtin di coya hêkê çêdibe. Yanî dema hêk hîn di coyê de ye bergirtin çêdibe, hêk danakeve mal zarokê nayê bergirtin. Di coyê de bergirtin çêdibe. Evaya em bêjin tovik ji xwe gelek tov li cem me hene. Em pênûsa ji wer biguherin da ku bêhtir xuya bikin. Ev tov pir in. Bi milyonê tovan e. Ger bê bîra me got ji 100 ta 120 milyon tov divê ku hebin ta ku bergirtin çêbibe. Ev tov hatin di vir de wê çawa bibe yek tenê derbasî hêkê dibe. Em ji xwe re wêneyê bînin vir da ku em mestir bikin û em jê fêm bikin. Di vê de hêk heye. Ev tova hanê tovik tenê derbasî hundirê hêkê dibe. Dûvkê wê tune dibe. Dûvkê wê tune dibe. Li derdorê qalikek çêdibe, tayek tenê derbas dibe ya dî metifît û kilîte di hundirê wêna de çêdibin nahê ku tu tovê din derbas yan di vê de dorpêçkirinek ji hêkê re çêdibe nahê li ku tu tovê din derbas bibe. Dema ku tov derbasî hundirê hêkê bû. Di vir de tov hundirê hêkê derbas bû, di vir de sîtoplazma hêkê gewdeyeke cemserî çêdike. Dema gewdeyê cemserî çêdibe, piştre ev gewde tune dibe, em werin qonaxa dawî ji ber girtinê, dema xuta got hêkê, her du tov û tova hêkê, ev tova tovkê û ev tova hêkê diçin nêvî da ku dest pê bikin îja parvebûnê xwe bi cih bînin. Di vir de em ê ji wer lêvegerkê çêkin em bêhtir fêm bikin. Dema kombûnê de tov derbasî hundirê laşê ê mê dibin. Tov bi milyonan in. Di wê demê de çawa dibe? Hêka bergirtî ji xwe destpêkê hêka bergirtî ji hêkdankê ji hêka a nebergirtî ji hêkdankê derbasî coyê dibe. Di vir de hêk û tov hevdû dibînin. Di kur de di coya a hêka de hevdû dibînin. Di vir de bergirtin çêdibe. Çawa dibe? Me got gelek tov berê xwe didin vê hêkê lê tovek tenê derbasî wêna dibe. Piştre bi sîtoplazma tê hilberandin û di encama wêna de jî ji xwe gewdeyek cemserî çêdibe. Di qonaxa dawî de her du tova hêkê û tova tovkê diçin nîvê hêkê û di vir de gewdeyê cemserî tune dibe, di wilo bergirtin çêdibe. Ana em ê werin pêkanînê embryo. Embryo ji çi pêk tê? Yan jî qonaxê ku têr derbas dibe. Di her sê mehê ewilî di meha yekê û di dua û sisiya. Ji xwe berî wêna jî em zanin ku embryo şaneya yekem e ji laşê zindî. Çi qeysî dema bergirtinê çi qeysî dibîne? Neh meh û deh rojan. Deh meh, neh meh biborînin û deh rojan ev embryo di hundirê laşê jinê dimîne û dema bergirtinê ye heta ku jê da ji dayik bibe ew zarok derkeve jiyan. Tema em vegerin hersî mehê menî ewilî meha yekê û di do sisê. Çar rojê ewilî çi cem me çêdibe car çar rojê destpêkê morola. Ev morola çi ye? Qebereya vê morola wek qebereya hêka bergirtî ye. Yani dema ku qebereya hêkê di vir di çawa be qebereya morola jî Eynî wênayê. Yanî jê mestir nabe wek wênayê parvebûn çêdibe lê ew eynî wênayê. Morala parvebûnê berdewam dike. Dema morala parvebûnê berdewam bike gîrekek xulekî bi navê plastotest plastotest tê çêdibe. Ev plastotest bi çi erkî, li kwê de yî, bi çi re dibe em ê wêna jî nas bikin. Ev ya em qala çi dikin? Em qala mehê xwe yî yek di do sisê dikin. Di vir de rolek di nav di nîvê wêna de heye. Bi erkê çi radibe? Bi erkê parastin, piştgiriya embryo radibe û ew nahêle ku zarok bi zarok bi zêdî xwe bi hindanê yan jî na di hundirê ma zarokê çêbibûrînin ma agahî di navbera wê û ya bi du wêna de ji wer Berovajî hevdu kir di vir de. Erkê wêna ji bo ku em zanibin da bi erkê parastin, piştgiriya embryo û di hundirê malzarokê de çêdibe. Temam li vê de pirsik ji wer hat plastotesta di kur de tê çêkirin, di hundirê malzarokê de çêdibe. Di vê ya qonaxa sîsya ya a sîyem şaneyên plastotesta ya derve û ya hundir û ya navîn hersî bi çi erkî re dibin? Ji xwe ev embryo ji sê qatan pêk tê. Ana em ê wana jî bê çi erkî. Ev qatê hanê hersî çi pêk tînin? Pergal ê pergal û tevnên embryo pêk tînin. Şaneyên plastotesta ew sê qat in ya derveyî, ya navînê, ya hundirê. Her sê qat çi erkê wana ye? Pergal û tevnê ê embryo pêk tînin. Rû û dilê embryo pêk tê û zarok berê xwe berê ra serê wê na tê bi alî hundir de. Dest û lingê û guhê zarokê çêdibin. Ev giş em qala meha yek di do sisê dikin. Di meha çar, pênc, şeş tê di çawa bijang û porê zarokê çê dibe. Di meha heft, heşt, neh nenûk û nenûk û hestiyê wana hişktir dibe. Hestiyê kiloxa serî bi taybet û di vir de berê ser zarokê tê bi alî binî de yan jî bi alî xiznê de yanî zarok di vir de bi cih bibe. Di meha heft, heşt, neh de berê serê vê zarokê berê wêna dibe bi alî xêzinê ku amade ye ew bê zayînê. Perikên embryo ji çi ne û rola wana çi ye? Embryo ji perikan pêk tê. Lê erkê wana çi ye û rola wana her yek ji wana bi çi erkî radibe? Per, perika ziravok ji şokan yanî vê embryo ji şokan diparêze û tevgera embryo hêsan dike û parastina pileya germahiyê. Em vegerîn. Perika ziravok. Perika yekem ya ziravok erkê wê na parastina xwecihbûna a germahiyê di hundirê embryo de ya duda parastina wê na şoka yanî çi şok were li ser wê zarokê heta astekê baş wê na diparêzin. Ya sisiya jî hişkirina tevna embryo. A sisiya didwa tûrê ê ziravik. Tûrê ziravik erkê wêna pêkanîna şaneyên xwîna sor û beşek jê bikaranîna boriya helandinê di hundirê laş de. Ji xwe vana giş wek rêzkirinê divê ti şirovekirina zehmet jêr nabe yan jî a berfireh zêde jêr nabe her yek tenê bi çi erkî radibe. Erkê wê pêkanîna şaneyê xwîna sor û beşek jê bi erkê çira dibe boriya hilandinê di hundirê wê embryo de çêdibe. Perika hevalbiçûkê erkê wê ne hevalbiçûk bi çi erkê re dibe tîmarkirin, valakirin û bêhndan di navbera dayikê û zarokê de bi vî erkî radibe. A din torê eltonêst pêkanîna şaneyê xwînê yanî erkê wêna beşik ji erkê torê ziravik e. Di vir de jî şaneyê xwîna sor e, di vir de jî pêkanîna şaneyê xwîna sor lê torê ziravik him bi pêkanîna şaneyên sor ya di dua jî me got beşek jê bi pêkanîna borayê ya hilandine di hindik Anha em werin berdewam bikin wêneya xwe. Em ê binêrin bê her qatik ji qatê embriyo bi çi navî û her qat çi pergal û tevin tê de çêdibin. Qatên me ji xwe sê qat in, qata ekdêrm, mezdêrm û endidêrm. Ya ekdêrm a derve ye, ya mezedêrm a navîn e û ya a enedêrm, endidêrm ya hundir e. Lê her yek ji wana çi pergal di hundirê wêna de çêdibe û kîja pergala di hundirê xwe dihewîne. Qonaxa yan jî qata derve ekdêm, pergala sinerî, çerm û por û wekî din tê de çêdibe yan jî çi bi çerm ve girêdayî be tê de çêdibe. Qata navîn misedên tê de pergala masolke, geran, valakirin, bêhndan û bêhndan tê de çêdibe. Çi tê çêdibe? Pergala masolkeyî yanî çi masolke di hundirê laş de bin ewana di qata amese derm ya navîn de çêdibe. Ê garan valakirin û bêhndan jî tê de hene. Qata a sêyem a hundir en dêrm tevnê epîtelyum yên coyê coyê boriya em bêjin boriya mîzê, boriya bêhndanê, boriya hilandinê di hundirê wêna de rûpişt dike. Bi çi? Bi tevnê epîtelyum ê ku di kur de çêdibe, di qata hundir de çêdibe. Îna xwe an em bêjin çi? Em bêjin coye ê valakirin. Weke kîsê mîzê û coya a bêhndanê. Û coya a hilandinê hundirê wana rûpişt dike. Ya sisiya hevalbiçûk yan jî em gihaştin hevalbiçûk. Hevalbiçûk ew bi xwe çi ye? Girêdan di navbera zarokê embryo û dayikê de çêdike. Danûstendina oksîcînê, tîmarê di hundirê wêna de bi vî erkî re dibe. Biriya şaxên Sor damarî û şîn damarî gotê di navbera wan de danûstandin çêdibe. Ji xwe xwîna a embryo di laşê wî nade di mûyê wînî sor de dimîne. Heval biçûk ji di devera pêk tê mal zarokî û embryo. Mal zarokî ji gelek malikan pêk tê biriya şaxên sor damarî tê de tê dagirtin û biriya yên şîn damarî vala dibin û vedigerên dayikê. Li vê de di Bûyerên cem hene, bûyera ku bên dagirtin di riya şaxê sor damarî û bûyera ku vedigerin dayikê bi riya çi? Bi riya bi riya şîn damarî. Sor damarî dibe û şîn damarî vedigerîne dayikê. Embryo ji velensên Perika hevalbiçûkê ku mûyên xwînê ên hundir di encama şaxbûna damarên xwînê yên roviya navikê çêdibin û dirêj dibin. Vediguhêz û veguhestina oksîcîn û tîmarê jî tê de çêdibe. Embryo çawa ye? Embryo ku danûstandin di navbera wê û dayikê de çêdibe bi riya mûya yan jî roviya navikê. Roviya navikê girêdanê di navbera hevalbiçûkê û embryo de çêdibe da ku bihêle ev veguhestin di navbera wêna çêdibe ji xwe veguhestina çi bi taybet ya oksîcîn û tîmarê herdê ku ji embryo re pêwîst in ew jî di riya şaxbûna sor damaran de bi vî erkî radibe. Em werin em dibînin gelek deran yan jî gelek caran em dibînin derdora xwe zarokên henî cêwî ne. Ew çawa ne ku jin di ducaniya xwe de du zaroka bîne ne yekê tenê dibe ku du bin dibe ku sê bin dibe ku çar bin. Ev çi rewş û çawa çêdibe? Hene cêwiyên wek hev heye cêwiyên ne wek hev. Ê wek hev di encama parvebûna hêkekê ku dibe du zarok. Çawa ye? Em werin ji wir bêjin. Dema ku hêkek em dê de ji wir. Dema ku hêkek dibe du zarok ewa yan ji war dibêjin cêwiyê wek hev yanî gelekî wek hev in di çav di rengê çerm di di Heme rû, dev, dest, hemû tiştê wana wek hevdû ne û dişibin hevdû. Dema ku hêkek tenê ev ê wek hev ez behs dikim. Wek hev di hundirê wêna de. Bibe du zarok, ev her du zarok jî girêdayî hevalbiçûkekê tenê bin. Yanî hevalbiçûk yek e li vê de. Ji her du zarokan re yek e. Lê cêwiyên ne wek hev ew di encama go berhemdayîna du hêkan e. Her du hêk jî tên bergirtin. Ev her du hêk herkê dibin zarokek yek di do. Lê her yek ji wan hevalbiçûka wêna cuda ye. Ev hevalbiçûkek û ev hevalbiçûkek e. Ji ber vê yekê naşibin hevdu yan jî ne wek hev derdikevin. Ev tê wateya ku her du naşibin hevdu ji ber çi? Ji ber ku hevalbiçûka her yekî ji wan cuda ye. Şîrdan ji xwe di dema ku dayik zarokê Dema zayîn çêdibe zarok derdikeve jiyanê çi jê re pêwîst e? Şîr. Ev şîr bi çi saya çi hormonî çêdibe? Bi saya hormona îstrocîn. Di îstrocîn de bi saya hormona îstrocîn livikên livikên şîr mezin dibin. Dema li vikê şîr mezin dibe, berhemdayîna şîr ew jî hormonik bi navê prolaktîn berpirsyarê wê nayê, yanî prolaktîn şîr hildiberîne û hormona oksitosîn bibûrînin, oksitosîn ew dayîna şîr ya berhemdayîna şîr di dema şîrdanê de. Di dema şîrdanê de oksitosîn berpirsyar e û di dema a ducayan jî hilberandina şîr prolaktîn. Lê kî dihêle ev livikên şîr mezin bibe? Bi saya hormona îstrocîn. Yanî her hormonek ji wan e berpirsyarê tiştekî û ev erkekî radibe da ku ev şîr çêbibe û bê bidestxistin ji wê zarokê re. Hin nexweşiyên hene ku diriyê, hin nexweşiyên zayendî hene ku diriya a têkiliyên zayendî di navbera merovan de çêdibe. A yekem sosenîk ev bi çi ev çawa çêdibe? Ew ji xwe bakterya ye. Di awayê veguhestina ji merovekî heta merovekî bi awayê têkiliyên zayendî di navbera wana de ji nîşanê wêna westabûn gelkî westabûn gelekî bi merov re çêdibe. Nexweşiya duyem AIDS ew a gelkî balkêş e. Yan jî bi navê HIV, HIV. Ev veyrûsek e di merovan pêde dibe di riya têkiliyên zayendî de di pirtûkê ji wer danîne destxistina amûrê wana yan jî dema ku kesekî nexweş xwînê bide kesekî din ku xwîn jê lazim bi bê gozan bê nexweşî pê re ye tê veguhestin di riya ku dayik dema ku ducanî dibe bi wê dayikê re ev nexweşî lê pêde bibe ew jî tê veguhestin ji zarokê ji xwe di riya roviyana bigire wek ana me got heval biçûkê xwînê jî digihîne digihîne wê zarokê ê nexweşiyê pê re jî wê bigihêje wê zarokê. Ev çawa ye? Ta şeş mehan jî Go merovik bi vê nexweşiyê yan jî merovik vê vîrusê hilgire rajeyê tu nîşan lê nayê xuyakirin. Lê nîşan piştî wêne nîşanê vê nexweşiyê dest pê dikin derdikevin ji yê sivik ber bi yê giran ve. Yanî destpêkê çawa dibe? Destpêkê weke pileya germahiya laş zêde dibe, westabûn li cem merovan zêde dibe, Piştî wêna derketina groverkên sor ku bi wek iltîhaban li dora wana tê peydekirin û hin bi hin ev nexweşî lê peyde dibe û lê zêde dibe. Bi vî awayî em ji wir wêneya we ya beşa sisiya bi dawî dikim. Ez bi hêviya serkeftinê me heta wêneyek din û bimînin di xweşiyê de.